Endamê Konseya Rêveber ya KCK Mistefa Karasu li ser Rojavayê Kurdistanê axifî, li ser pêvajoyê axifî û ji Serokê MHP Dewlet Bahçelî xwest ku soza ku ji bo mafê hêviyê dabû Abdullah Ocalan wê soza xwe bicîbîne. Serokê MHP her wiha dibêje Ocalan dixwaze aştî li wî welatî pêk were û ji ber wê yekê jî soza ku dabûn divê ew soz bi cî bên. Berpirsê KCK diyar kir ku dema karkirina komîsyona di nava di sê mehan de jî kêm e dibêje divê dema wê hebe. Karasu dibêje pirs dike wê mafê pirsa Kurd wê pirsa Kurd werin gotûbêjkirin wê demokratîkbûna Tirkiyê were gotûbêjkirin. Di nava di sê mehan de ev pirs hemû nayên çareserkirin. Ew komîsyona ku ji aliyê parlemanê ve hatibû avakirin. Eger dibêje komîsyon li ser van kar neke wê komîsyon li ser çi kar bike? Ji ber wê yekê jî got di sê meh gelekî kêm. Karaso li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûrî jî axifî û ji Tirkiyê xwest ku birayane nêzîkî Kurdên Rojavayê Kurdistanê bibe û piştgiriya azadiya wan bike. Her wiha dibêje nabe kesek Kurdên Rojavayê Kurdistanê tehdît bikin ji ber ku wan Tirkiyê tehdît nekirine û ziyan negihandine asayîşa Tirkiyê. Şanda Kurdî ya hevbeş doh li navenda Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî PDKS'ê civiya civîna xwe ya asayî ya normal saz kir. Di civînê de mekanîzma xebatê hate gotûbêjkirin û kar li ser endamên şandê hate parvekirin. Di nerîna Kurdî ya hevbeş de di danûstandinên qonaxa bê de bi berferehî hate gotûbêjkirin, yanî dema pêş de wê çi kar were kirin û biryara civînên asayî yên şanda Kurdî berdewam bin û di dema pêş de jî wê ew civîn bi ferehî karûbarên xwe bikin. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka Tammy Bruce got ew piştgiriya diyaloga di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û hikûmeta nû ya Sûriyê de dikin. Got ew li ser wê yekê jî kar dikin ku Hêzên Sûriya Demokratîk HSD bibe beşek ji artêşa Sûriyê, bibe beşek ji Wezareta Berevaniya Sûriyê. Her wiha got ew dixwazin şer nemîne, agirbestê ku di niha di navbera aliyan de heye ew agirbest nekatî be yanî ne mueqet be, agirbesteke berdewam be û li Sûriyê êdî ne şer hebe lê aştî hebe. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka vê yekê ji Rûdawê re dibêje. Ya yekem, Balyoz Barak berdewam e di pêwendiyan de li gel hemû aliyan ji bo misogerkirina ewlehiyê û aramiyê ji bo hemû Sûriyan. Lê em berdewam in di piştgirîkirina diyalogê de di navbera hikûmeta Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk bi armanca entegrekirina HSDê di nav artêşa Sûriyê de. Bêguman em pêşwaziyê li her civîneke berhemdar di navbera HSD û Serok Şerî de dikin. Her wiha em piştgiriyê didin niyeta HSD ji bo veguherandina agirbesta niha ya li bakurê rojhelata Sûriyê ji bo aştiyeke berfireh û mayînde. Bêguman ev dikeve ser milê Sûriyê û hikûmeta nû ku welat ber bi aştî û xweşguzeraniyê ve bi pêş ve bibin. Ez dikarim bibêjim ku dema em li hizira hikûmeteke berfireh û giştgîr dinêrin, bêguman divê bi heman şêweyî kar bike. Ez bawer dikim ku wekî me berê jî behs kiriye, li ser wan cihên ku ne aram bûn, xal ew bû ku em ji bo destxistina aramiyê kar bikin û ez bawer dikim helwesta me ya berê bêguman wekî xwe maye. Em li ser wê yekê berdewam in ku demokrasî gelekî giring e. Her wiha dîplomasî jî girîng e dema ku mijar tê ser şêwaza çareserkirina pirsgirêkê.